Meşa HDP ya binavê li dijî derbeyê meşa demokrasiyê ku di 15 Hezîranê da ji Colemêrg û Edirneyê dabû destpêkirin. Di 20 Hezîranê da li Enqereya paytexta Tirkiyê li parkeke nêzî parlamentoyê bi eşkerekirina deklarasyonekî bi dawî hat. Hevserokên HDP Pervîn Buldan û Mithat Sancar dan xuya kirin ku ew di esasê xwe de ji bo siyaseta demokratîk û çareseriya pirsa Kurdî meşiyane. Her wiha hevserokên HDP bang li hikûmetê kirin ku ew dawî li şer û operasyonan bîne û ji bo çareseriya pirsa Kurd jî dest bi diyalog û müzakereyan bike. Parlamenter û rêveberên HDP jî didin zanîn ku bi vê meşê armanca wan sereke li dij derketina hemû neheqî û şaşiyên li Tirkiye û Bakur e û her wiha ew ji bo çareseriya pirsa Kurd û aştiyeka mayîndê jî vê meşa demokrasiyê birine serî. Daxwaziya gel çi bid? Îro em bêjîş mesela Kurdistan bê çareserkirin, mesela em bêjî kar, bêkarî, em bêjî belengazî, bêedaletî, pêşberî va hemî em bêjî kiryarên pêşberî hukukê, pêşberî demokrasiyê, pêşberî ev kiryarên em bêjî qirêjiyên qayûma. Yê gûn em bêjî derveyê hukukê çi kiryar hebit îro HDP encamname xwe de jebgul. Pêşberî va em ê têk de, em ê dest bidin dest hev tekuşîna xwe berdewam bikin. Hatina berhevdû me pêkaniye ji vir şûnda Kurdistanekî çawa. Hukukekî nav partî û rêxistinê me û rêxistin û gelan civakê bawermendiyan em ê modelekî çawa ava bikin. Îro em zanin ku pirkî model têk çûne. Bi rastî gelê Bakur HDP dinasin. Hem lê xwedî derdikevin hem jî di ser HDP ra dixwazin meqsed û miradê xwe bicîbînin. Derdê Kurda çi ye li Bakurê Kurdistanê? Yek azadiya nasnameya wan e ya dijî demokrasiya ku di nava aşîtiyê de bijîn, di nava rûmetê de bijîn û li ser çand û kultura xwe bijîn. Ji ber wî yekê hem ji HDP dixwaze hem jî lê xwedî derdikeve da ku karibe wî bike meriyetê. Elbette ki hêla siyaseta rojane da jî xwe di HDP de îfade dike. Hevserokên HDPya ku bi mebesta li dij derketina qeyûman û hilweşandina di parlamenteran biryara meşê dabû destnîşan dikin ku ê meşewana bo demokrasiyê her berdewam be û her wiha biryare HDP heta yekê îlonê Roja Aştiya Cîhanî li bajarên Tirkiye û Bakur hin rêze çalakî û bernameyan li dar bixe. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.